Dayikên hêja û delal ev dem û her çaxê we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Bê guman dîs dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernameya jiyana dayikê. Silav nîmeyê taybet û tije hezkirin ji tevahiya dayikê xwe re em dişînin. Li kêlek wê ji kesên li me temaşe dikin her wiha kesên guhdar dikin jî. Ji xwe xeleka me evê hefteyanê jî bi dayikekê pir hêja û delal re ye. Bi hev re em ji nêz ve jî wê nas bikin. Dema te xweş bi yadê. A te xweştir. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Wella hemdillah baş. Ka em te nas bikin navê te çi ye? Navê min Safiya Mecîd Resûl. Belê ser çava yadê. Ka em nas bikin tu ji kû derê yî, tu keça kê yî, te di jiyana xwe çi derbas kiriye? Ez ji Amûdê me. Qîza Mecîdê Resûl me. Ser çava. Sax. Ji me re piçkî behsa jiyana xwe bik. Jiyana te çawa bû heyata te? Ji ewil de. Ji ewil de. Wala jiyana me ba bavê me gelkî xweş bû. Belê. Halê me xweş bû, baş bû. Yanî ne xema me tiştek bû. Belê. Ê wala me mêr kir di di hevda de. Belê. Û ez zarok bûm jî wala. Ê Xwedê nesîb anî layê apê bavê min bû. Belê. Min dayê. Û Xwedê Teala ev zarok dan min û hemdullah. Belê. Ewil çar keçik bûn û dûr sê lawik dû hev çêbûn. Û bi Xwedê bi nexweşî, bi merezî û heya Xwedê Teala qedan bi zor. Xwedê wan ji ter bihêle û emrekî dirêj ji bona te û ji bona wan jî. Ya dê kaş me bêj beriya tu bizewicî jiyana te çawa bû? Te çi kar û xebat dikir dema berê di te xwendin dikir, te xwendin nedikir? Na wela me xwendin nedikir bes me karê me neqş bûn û tentene bûn û ev bû û karê malê bû haw. Ka ji min re bêje wê dema hanê tu kê we neqiş dikir, we tentene dikir? Ez û xwehê xwe bûn û qîzê apê xwe bûn û em tev di ewr Belê. cemîn û me. We çawa çê dikir? Me çê dikir wek adetê neqiş û tentene bû. We çi diresimand, we ji bo çi çê dikir? Û me me bi elîfê xwe dineqişand me Perçeyê spî çi li ku ba me radiştê neqş ser çê dikir. Ah wilo. Ha xweş bû ne wilo. Erê walla erê walla me nizanî bê çilo jiyana me derbas bû. Belê. Erê walla me wek dawetê bû cem me. Belê. Ya dê wê demanê wextê we çê dikir we behsa çi dikir ekîd hûn we nîqaş dikir hûn diştexilîn. Me behsa xwe dikir her yek ser çika xwe. Ji xwe tiştaxilî Belê. û Xwedê diqede. Her yek digot mesela ça jiyana xwe derbas dikir, bi kêr derket, bi kêr hat. Walla bi kêf bû me me yanî reşî nedî. Belê. Na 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 bi kêf bû û me nizanî bê em kur derketin û kur hatin. Belê. Ah. Yanî niha dema ku Em bêjin hûn rûdniştin. Dayik û bav wekî şîretnî çawa li we dikir? We jiyana we yanî herî bêtir di malê Şîret digot dernekevin ji derve û ba hevala negerin. Hûn sekinîn jî saetkê dua werin malê xwe. Yanî em dernediketin derve ha. Ya civata me li mala cîrankî me bû hevalkî me ya awan li cem me bû ya hewlo. Yanî bi giştî wilo di nav malbatê de derbas dibû. Hew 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 e e. Belê. Wilo. Te karinê wekî din jî nedikir ya de ji xênî tentene û ev. Na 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 na. Na nikarîm. Ez nazik bûm min nikarîm karê çolê me dikir nexweş diketim. Belê. Yanî te ceriband, te cara du cara tu çû. E. Ê çawa bû ew rojên ku tu çûn? Walla wek dawetê bû. Ê îca bes min nikarîbû. Hew. Zêdî qeweta min bû. Belê. Ê niha te karê wan çawa didît? Yanî niha ez bêjim nerînek te li ser karê wan jî hebû ne wilo? E. Ê te karê wan çawa didît? Baş bû. Ji bona te zehmet bû, te nikarî. E. Lê xeyrî te dikir. Erê dikirin e. Ê çi dikirin? Ji me re bîn ziman. Pareyî dikirin. Bavê min erd digirt paleya nîska dikirin û ez jî ser wan bûm. Û ew ev. Kar nedikir tu ji xwe ser wan. E e ebede. Belê. Di wê deran wê dema hanê de çi çêdibû meselen kêmaniyên wan ji aliyê çi hebûn, zehmetiyên dikişandin çi bûn? Zehmetiyê wan hevkî dibetilîn bîskê rûniştin reheta xwe distendin û ev bû. Adî ma. Belê. Karê wan bû, xwe mecbûr didîtin ku vî karî bikin û dikirin. Erê wala. Ev bû. Û niha piştî tu zewicî jiyana te çawa bû, heyata te çawa bû? Wala ma heyata zewciyê ya ya wê kêm bi ya zêde bi. Ev wilo baş bû, wesat. Belê. Lê em bêjin ne wekî got li mala bavê xwe bû. Na. Ji ber ku guhertin çêdibe, wekî jiyan tişt tiştekî derdikevt û derbasî beşekî din dibe. Erê ha. Na wala ne wek mala bavê min. Belê. Erê wala. Û piştî tu zewicî te çi kar kir, te çi xebat kir? Karê hundir. Ah zarok û karê hundir. Malê. Hew. Serê xwe min ji hundir dernedixist. Belê. Erê wala. Ê niha wê dema hane yanî tu bi xwe te hez nedikir tu kar bike yan jî em bêjin derfet hebûn yanî hewce nedikir tu kar bike. Na na. Ne lazim bû. Yanî cem me me karê çolê ne baş bû ji me re. Belê. Eh. Wilo bû. Belê. Niha em bêjin tu cîranê xwe dema hûn rûdinên hûn behsa çi dikin niha ekîd hevalê te jî hen. Erê hevalê min jî hene. Hinek mirin û hinek mane û hinek. Ka niha ez pirsekê bikim. Dema hûn rûdinên tu hevalê xwe wan, tu cîranê xwe û ev hûn behsa çi dikin herî bêtir? Wî cala û eskusanê. Bîn bîra xwe, niha kî digot got tu zarokê te meselen çi dikirin, niha we hemê xwe jî ji hev re nedigot ma. Ê me hemê me me em ê çi bigota? Ma em vala nedibûn ji hundir, ji karê hundir û ji zaroka gemûl qal ba hev rûnê. Nîv saetê min ba hev rûne diniştin. Belê. Me qala çi bikira, me qal nedikir. Û niha te çi firavîn çêdikir wê dema hanê? Min çêdikir hema tu bê çi min çêdikir. Ana te kutilk çêdikir, te şamborek Kutilk û şamborek û çawa carna nan tune bû wê te dî wê dema heya bi nan tune bû. Me li ser tifkê ser sêlê ji xwe diqemirand û dixwar. Belê. Erê. Niha te nanê sêlê jî çênekiriye? Na welleh min çênekirî ger çê mecbûr im çê dikim qalindi. Çê nabe. Yanî bi te nazabû. Na. Bes te çê dikir. Eh, ê ji mecbûrî ma mero birçî bimana. Na. Belê. Erê walla. Niha yadê dema wextê mûnet jî didî her dayikekê dema mûnet ji hezirkirinê ji bona zivistanê dikin dayê xwarinê de. Ji wê dema hanê te herî bêtir te bala xwe dida çi herî bêtir zarokê te ji çi hez dikirin tu ji wan bide alî? Walla min ji wan re mekdûs çêdikir, mireba. Penîr wek wek her sal. Belê, niha te ava becana jî çêdike. Ava becana û me birxul dikelan, me dihêra ji hev derdixist ma çawa. Niha di kîjan demê de hûn birxul dikelînin? Yanî di kîjan wextî de? Di kîjan wextî de? Ev meha a çi yî? Niha Em di meha ez bawer im heşt e. Di meha niha di me çêdikir. Yanî nema tiştek. Wa destpêka meha niha jî tê. E, e. Îca hew ana nehdeh sal bêtir ne ez karim çêkim û ne. Belê. Ama dema berê we çêdikir. Tu kê we çêdikir we bi hev re hûn alîkar dibûn? Ez û zarokê xwe ez û bû bûk ez û bûka xwe carkê carkê duwa tenê me çêkir. Îca jê pê ba min neman çûn. Ê niha wextê we çê dikir, têra we çi qasê dikir teqrîben? Sal zîvirî salê talyayê xelas. Yanî her sal we hazirî dikir? E e e e. Belê. Berkawê hebû, ma wek ana. Belê. Ana teyar kîlokê ji dikanê bîn û derewa. Û kêmanî jî tê dihenin? Erê wan. Dîsa jî nab wek wextê tu bi destê xwe çê. Na. Belê. Ya dê niha. Tiştê berê xweş bû. Ji xeynî wê jî di aliyê baxçe û ev di hewşa te de heye? Cara me çê dikir e. We çi çê dikir? Te çi diçinî? Me xiyar datanî, me xirtik datanî, me becan datanî ê reş, ê sor, ê îsot. Ê hinek jê lê diketin lê hinek lê nediketin. Belê. Hewşê de ma. Belê. Û miqatebûnekî çawa ji wan re lazim e? Qatebûn, walla wek tu bêjî wek ê bexça ke derman alêkim wilo na hema min wilo datanî çêbû çêbû çênebû çênebû aha wilo. Tenê hema ez av bidim. E e e min av da û gîhakê nav min jê derdixist yanî lêm qate bû. Belê. Û te sûd te fêde jê digirt yan na? Erê walla. Yanî firotin na bes me dixwar me dixwar. Belê wekî din ya dê temloxiyê jî çênedikir, te nediçinî cem xwe. Wî wela wexta zarok li hewşê bûn. Carkê dua çêkirin û jê pê êm ne xulqêm jêr tune bû. Çima? Ez zanim dayikên ana giş dayikên me ji ber ku zarokê wan ji miloxiya hez dikin pir çê dikin jî. Pir eşq dikin. Erê erê. Belê. Zarokê me çê dikirin û me jê hiltanî çawa. Belê. Û ji me behsa ava bacana bik. Te çawa çê dikir? Ava bacana, ava bacana me me ana alatê wê derketine mekînê wê. Ya me bi desta diperçiqand û bi safokê û hewro yanî bizirik nediketî. Paqij û me me namûsî ser re vedigirt û ji derve dima û eşq dibû. Yanî çiqas dima ji derve heya eşq bibe? Sibûek yanî wek me pênşemê me mesela me çêkira me pênşema dihilaniyana. Û gerek li ber rokê ba. Belê. Naz dikî ser xaniyê te jî hebû. Te datanî ser xaniyê. Û carê jî diçû nav te paqij dikir. Belê. Yanî çîka min kesî nedihat divê ez herim paqij kim û li hev xim û dora sêniya paqij kim. Te digot qey şuştîn dora. Belê. Sebra min nedihat. Xebera te yî. Gerek mere jî wa bike. Efiyetê vexwe. Sax be. Ê ya dê hew. Ez hew ne xulqê min û ne qewet mayî. Hew. Belê. Lê niha keçên te yan bûkê te jî ji te neelimînin ev tiştana û Bi Xwedê berê keç dielimîn bes bûk na, guh nedanê. Belê. Digot ev xurafetê berê ev tiştê ana derketî ê cahiz xweş. Îca ê berê xweştir e. Lê ev dinya digere. Erê wilo yî, dinya wilo bûye. Belê. Û niha jiyana te çawa ye yadê? Niha tu çi dikî rojane li malê? Hemdullah tiştekî nakim. Hew ez nema karim yanî çûn û hatinê û tevgerê bikim. Belê. Hew ez li mal im û ez pardayî me. Belê. Heya wadê li mêja min ran li mêja xwe bikim. Saeta te Û firavîn çêdibî ban min dikin zêbî bixwim û hew tişkî didine. Hew bes sibê tiştê min kir îca we girt hûn ê bikin. Hew. Hûn ê temam. Ez hew karim yanî ne hecî ez bêjim jî ez hew karim. Belê. Saeta te xweş be, em kêfxweş bûn bi dîtina te û naskirina te jî. Sax be. Saet xweş be ya dê. Xwedê miradê te bike, Xwedê ji te razî be. Guhdar û şopînerên me ji xwe xeleka me vê hefteyanê jî li gel dayika me bi dawî dibe. Hêvîdar dikin jî we kêliyên xweş û geş bi me re qedan dibe. Niha jî bi dawî dibe. Ji bona we jî dibêjim bi xatirê we.